Quran de ya çawa ye, hîn çawa berê xwe danê xwendina hewe bo vê helmetê çawa ye. Sit Perwîn hikmê wêrê ku hîn jî zêdetir bijîn deverên Êzidînişîn li wêrê helmet çawa birêve çûye, serpêçî hebûyne, nebûyne, heta nûke hewe skala tomar kirîne, kêşe û girft û asteng bo hewe çêbûyne yan ne? Zor spas bi te kak Zekî. Seyda her roja ewilî serpêçî hebûyne. Çunku bangeşe piştî saet 12 dest pê diketin. Bangeşê berî saet 12 resm û tişt hatine danan. Ev e êk ji serpêçiyan e. Saet heştê û nehê dest bi helawîstina postera û resma kirin û flîksên mezin hatin danan. Ev e serpêçiyayekê. Ya duê jî Seyda Bangeşê li Şariya dest pê kirî her roja dest pê kirî heta aha ev rike jî ez tatîm studiyê ji ve jî serpêçiyê têne kirin lê nizam her çendek çirrek lê nayête girtin û me gihandîne cihê di berpirsyar jî û çi nehatiye kirine. Kandîdê çi te dam û dezgehet hikûmî ve xwe terîf diket ez kandîd im, ez filan kes im, dengê xwe bide me digel mudîrê medresê, digel mamostayê medresê ev e serpêçiyê mezin in. Û yanî serpêçiyeka dî jî ya tête kirin resim gelek tên dirandin û li şariya xaseten û belgename jî yanî min ê teyîn nîşa dem ku ew resim yê dirandîn li kîş mentaqê û çawa hatîn dirandinê. Yanî karekê munazam e wekî dibêjin tête kirinê? Xwedî sêdeke nê munazam ba ez resmî yê datnê piştî saetekî ew resmê tête dirandin pakî ye. Yanî eger tu bêjî zarokekî biçîkê çi tu wî resmî dirînî tu me li cihekî bilind dayî destê zarokî nagehîtê. Heger tu bêjî zarokeke zarok ema xwe her bi dîf resmê venîne lîstekê anî kandîdekê bi çi bidirînitin. Û ez min divê rîsaleka dî jî xîlalê vî bernameyê de bigehîn me wî kesî ew kesê çi vî karî diket an wan resma dirînitin an nehêlit kandîdek resmê xwe bi cihekê dî venêtin. Ev e bo me bi xwe cihê serbilindayê ez êk ji wan im resmêt min zor hatine dirandin. Ez êk ji wan kesa me ez piştî ev tişte hatî kirin ez gehiştim wê qemê ew ew tiştê min divêt ez gehiştimê çunku min ew kesê resmêt min bi dirîntiyê zaynd ez keseka bi hêz im tiviyê te hêza min bîn te xarê lê her çende ew çend we biket pitir hêza min a zêde lê tîtin pitir cumhurê min ê zêde pitir xelkî piştevaniya min diketin De'ma min an belku ez ez bi lîstekê ve girêdayî me gelek kesûkarêt min bi lîsteka dî ve girêdayî ne. Ew ê vî karî diketin kesûkarêt min dilê wan ê bi min ve dimîn anê bi lîstan ve dimîn mixabinî ve yanî boçî ev ve dikete yanî heqiyekê dibînitin ew jê dibite piştevanek bo min. Bes tu nabînî hewa wek kandîd jî yanî min rêz bû cenabê hewa herduga heye bes kandîda bi şewekê giştî jî yanî hijmareka herî zûr a resma û posterêt mezin û Rêkê lêgirtîn resîfê hatîne girtin, rêka hatin û çûna tirimbêle û taybetî li trafikrayta û li hindek cihê yê giştî ku ku maf nîne posterekê herî mezin danî te wê dirkê çunkî ber çavê xelkî tête girtin yan rêka wî tête girtin. Yanî ev e bi xwe bi xwe serpêçî nîne ji layê kandîda jî ve. Belê Seyda. Ez bi xwe digel hindê nînem tu hin resma danê heta ku cade bêne girtin an xelkê rêka xwe nebirîntin bibirtin. Lê her çend ew cadeya li wêrê xelkê dibînit resmê dikê ne. Ew ew kê kê ew resim danayne yanî bila bila miqarenê bikin ez digel resmê min digel yê miqabilî min. Yanî min edetekê hindê danay ku bes xelk bizanîtin ev ez kandîd im her mantiqekê min resmek dana û ya dîtirê jî ew kesê bid kandîd Ne bi resmî ye. Ne tu biçî postera te û tiştê te ne. Tiviya bî tu yanî te girêderek madiyeke digel xelkê hebîtin, tu yê di nav xelkî de bî. Ne tu bêjî nîka bi resmê di mezin û bi mezahira û şikliya te xwe nîzikî xelkî kirî. Wekî em dizanîn komîsyonê hindek skalayê tomar kirîn yan jî dibêjin hindek kandîd yê di xerame kirîn. Sera danana posterê di mezin li cihê di neyê durist. Dizanî yanî an karînana hindek Dam û dezgeha bû reklama xwe ya hilbijartinan. Bes hewes kala li def komîsyonê tomar kirîne beramber wî kesê serpêçiyê dikin wekî de gotî çîte xwendingeha ve yan çîte zankoyê ve yan çîte cihekê giştî yê hikûmî reklamê bi xwe diketin. Hewa komîsyon agehdar kiriye? Seyda me cihê xwe di berpirsyarê agehdar kirî. Vica ewan gihand bit komîsyonê an negihand bit ez wê nizanim çiko ez xwe kandîd im ez Pitir bi karê xwe ve girêdayî me. Bes me ya gihandiye cihê di berpirsyar ku bo me vê bigehînin û la min ew amaje jî pê da ka gehişt bide komîsyonê heta nûke ya negehişt bit la min vî ez vî bernameyê de Yanî nama te zêdetir ya. Araste kiriye bo komîsyonê. Bo komîsyonê belê. Çunku Seyda bibire. Dihî ez dizivirîm bo malê ez ta kincîbûna şariya me. Resmek bi terêlêt hate danan hindê mezin bû rêk li cisrê mifreqê girtibû heta seytara aloka seyare hemî trawsiyay bûn du rêz jî lê her çende nizam ev ev skalaya hate tomarkirin yan ne. Çunku heta gelek seyare dîfê kira trawsiyan. Ew reftare bi xwe ewa wî kandîdî kirî resmekê xwe bi terêlê înay danay û cade bû mavê nîv saetê li xelkê girtî bi dîtina te nabîte eger ew çendê ku xelkek li cihê ku ku methê wî bikin wek bêjin dijî wî baxivin û û ew ew kiryare bi xwe bi xwe li dijî wî bête bikarînan. Belê ça. Çunku xelk xelkê me yê duhokê berî nike xelkekî gelekî sada bû berî çend sala û em jî yanî wek ya gotî em hêjta niyet keftîne întîxabata ve çend salek in. Berî nûke me gelek hest yanî me fexr van tiştê tenê hemiya dibir me gelek keyf pê dihat lê her çende nûke xelkê me yê têr bû yê şareza bû yê zana bû wekî ew yanî gelek kesê tenê bi şol yê bi leze divê zî bigeyte şola xwe an belkû nisaxekê nav wan seyara de erê ma aciz nabî nan sehketê eve resimê kê ye paheke eve nûke û bikete pa sibayî çite Cihekê bilindtir e vedî çi ketin? Belê mamosta her çarçovê helmeta hilbijartinan de me ya têbînî kirî parêzgeha Dêwkê û zanyarî jî gihiştine ber destê me derbarê Hewlêr û Silêmaniyê jî heta radekî xelk beşdariyeka ya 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 coş û xoroş ya germ helmeta hilbijartinan de naketin wekî carê derbasbûyî me pêşnûke jî amaje kire nimûnekê heke em li ser cadekê rastîn di berê xwe de hînê diçend Tormêla hejmêrî heta tu yekê bînî alayek, jimarek, wênê kandîdekî pê ve. Yanî nebeşdariya xelkî va helmeta de bo çi ve gelekî mixab e. Rastî hatin ku hewa ev defa bibira min û raya xwe biçime gotinên xwe ser zîlan xwe bibêjim. Raya min emrê emrê întîxabatê Kurdistanê de ne gelekî dirêj e, nêzîkî du saleke ye. Hêşto gelek gelek xwedî nebûye. Ewilî gelek gelek ya kesê yê nî bû, xwe gelekî mutehemis bû, gelek nikoya muhîm bû. Filan hizb derkevît, eke filan hizb der filan kes derkevîtin. Wextê me yê siyasî biçîtin, îhtîmal em zalim bo Kurda xerab bîtin, îhtîmal filan kes pitir dîfayê Kurda biketin. Ev wextê xwe de ev ya germ bû. Bes hêdî hêdî bo xelkî astê astê zanîna xelkî jî bilind bîtin. Hêdî hêdî ev ya ya ew dî xelkî zanîtin ku milet miletekî hizbekê ve an şexsekî ve an xebata pêşmergayetiyê ve girêdayî nîne. Ê bi hindê ve girêdaye ku jiyana wî bi bajêr de munezam bibîtin. Vêca ji ber hindê niko vê gelek muhîm ne ku îlo filan hizb derkevîtin, îlo bo filan kesî bangeşê bikin. Her kesekê îhtîmal vê gavê sedeha kes hebin çên dîfaê Kurda bikin mafê dua bikin. Vêca ji ber hindê vê gavê qenaet hizbeke mueyen û yan şexsekê mueyen kêmtir e. Ji ber hindê hemasa xelkê jî bo Bangeşê kêmtir e û hêdî hêdî tebîîtir e tê desawar. Dîtina te ev ev nebûna mûçey, nehatina bûdcey, rewşa nalebar ya ya xelk ketiye tê de ku piraniya xelkê me mûçexor e û yê çaverê ye dê kengî mûçe hêtin û çi hikmet jî ji wanê yê sadê nade te xelkî. Ev e pisyara cadê ye yanî ez bi te vediguhêzim bi rastî ku em rojane çîn nav xelkî jî li ser cadê li her cihekî bîn em xelkî pisyara cê dikin. Dibêjin heker mûçe nîne û heker bûdce nîne û heker wezayî xirab e. Ey ev em ev hemî poster e ev hemî ala ye. Xelk nizanî bo nimûne her kandîdekî ev e belke yê ji hesaba xwe yê şexsî çêkirî. Bes ev e ev henê ev ev diyar de henê bi xwe bi xwe. Ya girêdayî nîne bi vê rewşa ya nalebara dara ya herêmê ve ku xelkek jê bêzar bibîtin bibîte sebeb bêjtin heger mûçe nîne bo çi ev hemî helmeta hilbijartina. Ekîd evê yanî karîga yeka baş e ser hindê ku xelk piçekê bêzar bibîtin bangeşa hilbijartina. Çimkî mûçe mezarê jiyana xelkî ye. Mezarê jiyana 80 sedê vî xelkê me ye. Xelkê me hemî xwedan mûçe ye, projeyên pîşesazî û projeyên çandinê ew ê dibe nînin ku xelkî îhtimada xwe dide ser. Jiyana xelkî ser mûçe ye. Wê ca ev e jî bêzariyekê nik xelkê dirist dike, heger mûçe texîr bibît an mûçe kêm bibît an yanî îşkelek heye tê de û xelk jiyana xelkî heta hedekî lawaz dibîtin. Û beramberî hindê xelkekî dîtir parekê zor bi taswîra. Serf ketin û xwedoçûnê serf ket. Û heta li anê siyasî jî yanî qebarê siyasî bi xwe jî piştevanê di vê vê helmetê ne bi şevekê yanî her êk li dîf hecmê xwe her êk dîf dîf şert xwe. Te amaje kire wê çendê ku xelk yê waî bûy. Belê. Ku xelk êdî nema bêjtin şerte filan bît yan filan bît filan lan bît bes beramber vê bi rastî Ma van her tu xorê hilbijartina de ya nûke em tê de û ya perî nûke ya Parlemanê Kurdistanê. Wek ku tê te têbînî kirin giyanê eşîretgeriyê gelekê pês ketî. Ev e bo kê vedigerîtin? Yanî tu nabînî ev e metirsiyeke li ser ser civakê Kurdî bi şêweyekê giştî li ser ayindê yê yê bêjin yê hizirî yê ilmî yê civakî bi şêweyekê giştî yanî ev ev e kartêkirinê lê naketin. Hîn têbînî dikin ku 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 giyanê eşîretgeriyê pês ketî. Belê, nikme eger hizba tiştekê hizrî yê nazarî nebît pêşkêşî alem kin em dê em dê tosa bîn dê tosa nebîn bernamecekê wazih û ewedî nebîtin ku xelk dengê xwe bo wî bernamecî bidin û bo wan hizira bidin ê di wî wextî de dê ew hizb mecbûr bin vegerên bo şû ê bo uslûbekê dîtir ku her kandîd we derkevin. Ew uslûb Cara berê dît ku uslûbekê Yanî vegeriyan bû kuşka eşîretê. Belê, dît ku vegerin bû uslûbê eşayîrî bû ku her eşîret kandîdê xwe derbixîtin. Ev ke evê eşîretê kandîdê xwe dernexist bi wan şerm e û eger eşîretê kandîdê xwe derêxist bi wan serkeftinek e. Ev jî uslûbek bû bi karî înayî bû hindik Bes ev bi xwe metirsînî ne ser hizbê paşerojê de. Bo nimûne eşîretek yan kuşkek dibîj te filan hizbê heker min bû te hinde deng neîna bana, te hinde kursî nedibirin. Belê. Bo nimûne yanî. Belê. Û qonaxê piştî wê jî de ew koçke nabî te tehdîd li ser wîlayanê siyasî bi xwe bi xwe? Bû paşerojeke dîr ne bes bû hizbê me tirsiye, bû miletê xwe jî me tirsiye ku bîde eşîret eşîret tu hene û hacizeke me vê eşîret vê eşîret tu hene bû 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 me wekî kurdek bû kurda xwe bi xwe jî bû miletê kurd jî ev e metirsiyeke tê de heye. Bes nahiyeke dî ve jî pêwîst e heyî menteqa ku dî xwe hebin heta hedekî. Çimkî Yanî bo çi li ser esasê ser esasê coğrafya eşîretgerî yanî te hendek te hendek coğrafyê diyê te yenî îdarî te yê te yenî te. İdariyê te efkar mesela devrê xwe bînî bernamece hizba devrê xwe bînîtin bes heta hedek heta hedekî ku evdî evê ku derkeftîn û mesuliyet me jî hemî navçegerî yo pêve diyar e hemî menteqe wekî hesab nekirîne îhtîmal ez xelkê menteqekê bim Fitrê ji îhtîma menteqa xwe kiribît, êkê jî xelkê menteqa xwe fitrê îhtîma menteqa xwe kiribîtin. Evê jî yo bîye egerek ku eşîretgerî bi hêz bibîtin û û xelk dengê xwe dide kandîdê menteqa xwe. Yanî dê kandîdê menteqa xwe hilbijêrin da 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 bo nimûne xizmetguzariyê devera xwe garantî biketin. Belê. Belê. Siz Perwîn, rolê yê yê saziyên hikûmî yên peywendîdar bi helmetê hilbijartina ve bo nimûne wekî pilaekê şarewanî yanî. Pilayekê şarewanî û civata parêzgehê jî bi rastî rolê serekî tir dihebîn di vê dirkê de. Bo xolê dihatî dîtina te baştir nîne ku ev helmete bihêne rêkxistin. Bo nimûne bêj te kandîdî te maf nîne tu tu posterekî çêkey hindî dîwarekî. Yanî hecmekî qebarekî bo diyar biket yê taswîrî û bo diyar biket kanê te maf heye çend taswîra çêkey û dê li cihê yê destnîşankirî de yî. Tu nabînî bo bo qonaxê bihêtin de pêdiviyê kar ser vêrê bihête kirinê de ev fewda nemînît. Belê Seyda. Di hizra min de bo ev xole her çû û tu yê dibînî jî yanî xelk yê aciz bûyî jî ya diyar e me îşaret pê da. Dîtina min xola bêtin ev hizbê muşarekê dikin telbijartina de şerîkat hebin ew yanî çi ne aîdî çi hizba bitin ku kandîd bi xwe çi tiştî çêketin hemî şerîkat bên Ev vî karî rabin, ev cihê dirist bila lê bidin, ev cihê nedirist bila lê nedin. Wekî dî jî bila nê ser wan bimînin ew bi xwe nav xelkê û mala û ev yanî ew kar têkinê. Yanî civata parêzgehê dê rolek hebîtin di danana hindek rênmayan de bo vî karê yan ne tu dîtina te yanî pêdivî ye dewr hebît yan ne? Xwedê seyda tivê yanî pêdivî ye hebîtin. Lê her çend ez dibînim pitir tiviya bi şarewanî evî dewrî bînitin. Çimku ew Tehdîd ket ka kîş menteqe çê dibe tu çê nabitin çiku paqiş kirin. Sîstemekî dirist bizanîtin. Heke em biçîne nav bernameyê lîsta jimara 77 û em êkem xal dê dît gel te behs keyn. Giringîdan bi kertê saxlamî û gihandina xizmetên saxlamî bo hemî gundên parêzgehê. Bi hikmê wê hînê derveyî senterê bajarî wekû deverê şariya û deverê dî. Layanê saxlamiyê de çi Kêm û kasî berçav dikevin deverê şar ya wî dewrûberê wê. Û pêdivîye çi bû wêrê bihête kirin heta nûke nehat bîte kirin. Seyda gelek kêl û kêmasiyêt heyn. Her çend e em wekî min xwe berbijêr kirî bû civata parêzgeha Duhokê, ez neşêm gelek wehda jî bidem çunku parêzgeh wextê em bêjîn encûmenê parêzgeha Duhokê ew çên bêjîn mutabia yanî ew neşit çi projeyê mezin bêjî dê danêm û dê çêkem û île axirî an wehd û wehûda bidin. Ya me Em perlemanekî biçîkîn yê ten yê tenfîdî mutabeê em em dikeyn. Teşrîî û mutabea em. E mutabeê dikeyn. Ca di vê rê de ez diyar dikem ya yanî geşê bidem ku ev dezgehên saxlemiyê yê li şariya her dezgehekî jinek lê bête danan yanî nûjdareka jin lê hebîtin û bi rojane û bi şêweyekî dirist li wê rê kar biketin û. Muesesatê saxlemî bi şêweyekî pêdivî li wan devera hene ev ê ku bêjin şariye û dewrûberê tu yek ev dirist bî. Ya hey, lê her çende kar dirist lê nahête kirin. Çunku êkî ji wan karêt lê nehête kirin me hey telqîhat hey van telqîhatê hey. Bîç jinek dê zarokê xwe betin, dibîştê ev rike nîne her heta zibû ekadî bêt. Aye boçî heta zibû ekadî? Yanî derman nîne an dibîştê here. Kî berpirsiyar e ji vê ji vê taybetî mesela derman û nebûna derman û di nav xelkî de? Eve cihê ber ji me bilindtir berpirsiyar in. Lê her çend e em dê gehînîne wan ciha yanî em dê mihalê keyn em va tişta temîn keyn yanî nemînin. Boçî jinek çit zarokê xwe bibetin heyvekê li hîviyê bitin heta telqîha biçikê xwe bê danê te nebitin yanî em mihawelê bikeyn eve ne her çende ne tabiî parêzgehê ye jî yanî parêzgeh neşit. Civata parêzgehê hindek lîcan yê nav de hindê rengeş heke ew lîcane bihêne kara kirin piştî ku Yasa jimare sê ya civata parêzgeha kara bibîtin yan tef'îl bibîtin ew lîcane jî kan ew lîjne tenê jî bikevine karî bi destahî. Çarçovê van lîjnê tenê de hîn dişên projeyê baştir teqdîm ken bo xelkî û yanî devera te taybetî devera heva pêdivî çi projek ye heta nû kelê nehatiye kirin. Heke em behsê saxlemiyê bikin yanî bi taybetî. Nisbet saxlemiyê li şariya me dezgehekî biçîkê heyî li wêrê çend kesek lê teyîn kirîne nisaxê wê xer tê te bo duhukê yanî tê te îhale kirin. Di xîlalê wê lijnê de em bişên kar bikeyn ku xizmeta wan her li şariya bi xwe bête kirinê. Yanî heta radeka mezin jî rast e duhuk nêzîkî me ye bo şariya. Bes her çende gelek xelkê neşitin yanî bi sera tiştekî besît bi zivirî duhukê li saxlemiyê duhukê kar biketin. Ca di xîlalê wa lijna de em bişêyîn evî tiştî bo bingehê saxlemiya şariya bê temînkirinê. Mamosta her dê zivirîne ve xaleka girêdayî bi meselê mesela bangeşê hilbijartinan ve Ev e wek dibêjin em kêşayîna di nav babetekê dî de û nebeşdariyeka germa ya hawelatî ya cadê di bangeşê de ev e tu nabînî ku renge sibahî wextê roja dengdanê xelk bi wê hêz û wê coş û xiroşê neçite ser sindoqê dengdanê jî eger amaje bike me nuqtakê bi tenê Di heyvane heta 21 heyvane xelk çû dengê xwe dabû Parlemanê Kurdistanê. Keçi evroke 201 roj derbas bûn bi ser hilbijartina heta nuke hikûmet nehatiye pêkînan. Yanî evê xalê bi xwe bi xwe jî tesîr li dengderî nekiriye ku sibahî bêjtin min dengê xwe yê daye û heta nuke hikûmet nîne. Yanî ez sibahî jî bêhim dengê xwe bidem û her nefsa babet ye. Kewate rêz li dengê hawlatî nehatiye girtin. Tu nabînî eve dibîte xaleka Ya ya negatif ser ser prosa dengdanê bi şeweke giştî û hewe çi aliyetek mekanizmek heye ku hûn bişên xelkî qaneh kin biçine ser sindoqê dengdanê? Ev pirsyara cemawerî gelek carê rûberûyê min kiriye. Gotiye min em biçi dengê xwe bidin. Cara dî me dengê xwe da me çi guhorî? Çi hikûmet teşkîl nebûn. Em hemane întîzar û nizanim Rêz bû dengê me nehate girtin. Mefrûda vê gavê hikûmet teşkîl bûbaye. Ev e gelek cara xelkî ê gotiye min. Ê bersiva we bo xelkî çi ye? Belê. Bersiva me bo xelkî ew e ku ev e parlemanê Bexda ye. Parlemanê Bexda zêdetir ehzabê tê de heyîn, zêdetir hêzê siyasî tê de heyîn. Ev hêze dê pitir hewl den ku vê meselê hel bikin. Ji pitir Bexda pêşçavê dinyayê û pêşçavê. Kîş meselê? Pêkînana hikûmetê. Yanî Bexda çi eleqe pêkînana hikûmeta herêmê ve ye? Eleqe pêkînana hikûmeta herêmê ve nîne. Yani meqseda min Bexda pitir pêş çavê dinyayê ye. Pitir lazim e hewl bidin ev ê meselê bi lezê lê bikin. Pitir çavê dinyayê yê li Bexda ku lazim e lez lê bête kirin û lazim e yanî muraata vê nuqteyê bête kirin. Pitir hikûmet şerayeta xwe werbigirîtin. Baş e mamosta yanî heke li vê dirkê li Herêma Kurdistanê di Parlemanê Herêma Kurdistanê de layenê siyasî ev ê di xelkî deng bûdayî Heta nû ke neşiyabin bigihine rêkeftinekê bo pêkînana hikûmeteke wekî ew dibêjin binkefirawan. Belê. Hewa çi garantî heye ku hîn layenên siyasî wextê sibay çine Bexda her heman nakokî derbazî wê rê jî nakin? Hewa çi garantî heye ku hîn dê li wê dikê êk deng û êk helwîst bin? Hewa çi garantî heye hîn dê şên kurtleka ya ya mutecanis çêkin û berevaniyê ji mafê vî xelkî kin? Heqîqet garantî nîne çimkî caro dî li Bexda pitir Kurdistanê ya texîr bûy. Belê. Caro dî li Bexda ke ez ê xelet nebim 249 roj ya mayî paş hikûmeta çêkirî. Durist e ew ew teşkîla hikûmetê texîr bû. Em mebesta me ew e laye qebarêt siyasî ev ê Kurd. Belê. Layenêt Kurdî ev ê çine Bexda. Muhîm li devxelkî ew e hîn bêg ve yanî mutecanis bin. Êk rêziya nînerên Kurda. Êk rêziya nînerên Kurda. Yanî hewa çi zemanat hene ku dê hîn êk rêziyê parêzin. Me zemanat nîne ku em êk rêziyê parêzîn bes her êk mesûlê xwe ye di wextê her êk mesûlê xwe ye her êk we lazim e em deng dengê xwe bi emanet bi kar bînin bo xizmeta Kurda. Ez wekû wekû kandîdek ez sozê didem ku ez li Bexda ez hewl bidim yanî êk rêzî yanî gel wê wê reyê bim Wê boçûnê me ew boçûna xizmeta meselê pirsê qewmiyê miletê Kurd biketin. Bes ez neşim bêjim hemî lazim e dostanê bin û hemî hezib lazim e dostanê bin. Ez emanet ez wekî ku ez bime nêrê hindeka ez bi emanet dê wê erkî cêbecê kim. Berêz ez dê her zivirme ve wekî dibêjim dê ser vê xalê rawestime ve. Bû her helmeteka hilbijartina. Belê. Wextê em berê xwe deynê. Bernamêt hemî lîsta bê îstîsna bê cudayî. Belê. Ser şaşêt kenala, li ser radyoya, li ser rojnama, di bernamêt wana de bi şêwekê giştî. Belê. Dê hên bo xelkî terkîzê kêxine ser, dê bo hewa xestexana çêkeyn, dê cada çêkeyn, dê avê dabîn keyn, dê karebê dabîn keyn, dê xizmetguzariyê pêdivî bo hewa înîn, dê Astê aborî bilind keyn, dê xwendengeha peyrewê peyrewê perwerdê dê pêşê xîn, zankoyê dê wile keyn henê. Ev hemî tête gotin li nav van bernameyê tenê de ke çi wextê întîxabat xilas bûn û bû gava dabeşkirina kêka desthilatê hemî dihên layanek dibêt wezareta pêşmerge bû min, êk dibêt wezareta navxwe bû min, êk dibêtin cêgirê serokwezîran. Yanî şerê hewe, şerê bibore şerê lîsta an yê ehzaba dikevîte ser postê siyadî. Û kesê wezaretê xedemî nevên. Yanî hawlatî xedematê divên, layen şerî sera postê siyadî dikin. Yanî hewa çi bersiv heye bo xelkî? Bo bo qebarek nahê dibêjin min min wezaretê xedemî divên. Min siyadî nevên bo nimûne. Nûke şer heta nûke hikmeta wan nehatiye pêkînan partî êketî goran. Ser sê wezareta. Yanî xwe bi wê rê jî razî nînin ku navbera xwe de dabeş bikin her yekî yek jî hema. Yanî bo bo şer sera siyadiya û xedemat mîne mîne wesa. Erkê perlemanê ku em kandîd bûn bo perlemanê, erkê perlemanê yê reîsî yasa danan e û çavdêriya hikûmetê ye. Û dîsan bo yasa danan û çavdêriya hikûmetê. Bes ku biçî hizb ser hindê munaqeşe dikin, ser hindê şerî dikin ku filan wezar bû filan hizbê, filan wezar bû filan filan hizbê bîtin bo nimûne wezareta navxwe ya hikûmeta herêmê. Vêke vê gelek şer ser vê wezaretê ye. Ev wezarete. Ew pêşmerge her du. Belê ew pêşmerge her du. Çimkî ev dî wezareta navxwe xaseten gelek dom û dezgeh hikûmet vê ve girêdayîne. Meselen muhafiz, qaymeqam, milê nahiye hemî bi wezareta navxwe ve girêdayîne. Ew hizba ku wê dest wê wezaretê ve digirîtin îhtîmala hinek cara bo meremê hinek meremê neyê baş biçe dikar bîn. Meselen kêmkirina azadiya xelkê. Meselen menakirina xwepêşandana. Meselen tirsandina xelkî heta hedekê li cara. Cêbecê nekirina gelek meseleyê din meselen girtina gunehbar gelekê heye heta nû ke nehatine girtin wezareta navxwe pê mesûl e. Ev ê jî her hindek yanî meremê tê de heye. Ma ma biryar ji wezareta dad derketiye ku wezareta navxwe cêbecê neket? Belê derketîn, belê derketîn gelekê biryarê derketîn û wan cêbecê nekîne û dibêjin Wezareta dad jî dibêjin me me encûmenê dadwerî dibêjin me derê xistîn biryar em ê cêbecê ker bû me negirtîne bîte ber destê me ku em îcraya xwe dîtir bikin. Belê. Sed Perwîn heker. Şerê qebalê siyasî ev ê bû perlemanî çend serwezaretê siyadî bin kewate karê xizmetguzarî hemî kete ser milê teve. Belê. Yanî hewa şer sera wezareta navxwe û pêşmerge û û dad û an an bêjin darayî nabîtin. Bes di şerê hewa ser xizmetguzariya bîtin bo bo xelkî. Yanî baştirîn xizmetguzariyê ku pêdivî ye bo nimûne an pêdivîtirîn xizmetguzarî li devera şar yan jî heta dihokê de niha devereka dî hîn şên çi bikin bo vî xelkî. Yanî wekû lîstek hewa çi çi planêt baştir hene we çi bernamêt baştir hene û çi biyavekî de bi taybetî. Li vêrê ez dibêjim parê endamê civak da parêzgeha Dihokê proja em bi xwe neşîn danî. Mesela bêjim ev proje heye mezin me dane min gotiye te em serwerî ser van proje. Lê her çend em li vê van xedemata te dişên tiştekî bikeyne nî çavê xwe bideyne evan proje ev proje çû destê kê de. Van te gotî lîcanê teyn ew lîcan dîvçûnê bikin wextê biçin cadekê çikin an menteqekê textît kin ew textît heta bila em nebo du sê sala kalî birîn berê xwe bideynî em lê birênîn em berê xwe bideynî ewî projê xedemî heta çi rade û heta çend salê dî dê di xizmeta xelkî de bitin projekê yê feal bitin yê diriz bitin yan cadekê em bo xelkî çêkeyn ne em cadekê ev rike çêkeyn me destnîşan kir. Çend kîlometrekê cadê bêne çêkirin bo filan komalgehê bo nimûne. Dê wê cadê çêkey piştî salek yan piştî du sala ew cade dê hête rakirin û xirabkirin çunku dîraseta yê projeyê nehatiye kirin dê bêjîtin dê solîna çêkeyn an dê mecariyet avê kêşînê an bo dê şebeka avê bo wê menteqê danê ew cade xir têk çîteve. Ya me ew di nav civata parêzgehê de em bişeyîn xizmeta evan proja bikeyn van proja bi rêk û pêk bikeyn Kesê muehel bînîn nav şûlî de evan proje cêbecê bikin yanî berê xwe bidenê ev proje bo 20 salê dî jî dê xizmeta xelkî de bidine cadekê çêketin ya teng bîtin an rêk lê nebitin siyare lê rawestîtin ev tiştê tenê em tişîn bikeyn. Mamosta heger em derbazî erkê perlemantarê Kurd li Bexda bibîn. Ji re min temaşekirê wê dikê ku karê heval wê dirkê ne dabînkirina cade û xizmetguzarî û maytêkirina di karê desthilata cêbecêkar de li Herêma Kurdistanê bi taybetî. Bes erkê heval wê dirkê hindek erkê dî ne ku di xolê derbasbûyî jî de, du xolê derbasbûyî de çi 2005 çi 2009 di bernameyê xwe de hemî qewarê siyasî amaje dikire hindek xala mada 140, budca pêşmerge, yasa neft û gaz û hindek kêşêriyê telawîstî di navbeyna Bexda û Herêmê de. Nek her ev parlamentarê pêşî hewe neşiyayne van kêşe çareser bikin. Belku neşiyan bibine bibine berbestek ku ew kêşe berfirhetir lê hine hene û hindek kêşê dî jî neyêne ser. Hewe hindek garantî hene ku hîn muhawelê bikin ev derza navbera Bexda û Hewlêrê de careka dî tijî keneve yan biçîk keneve. Hewe çi garantî hene ku ev ev armancê pêşiya hewe di mawê vê xola bêhetin de hîndê çareser kin? Boçûna min me çi garantî nînin bes eger em hewl bideyn rêkê hey. Ku me garantî îlo dê cêbecê kin bes eger em hewl bideyn pêk ve em nînerê Kurd li Bexda hewl bideyn dê rê hebin. Rê jî ew e ku Êkrêziya nînerên Kurda li Bexda bête parastin ya dijî hemahengiyek hebî navbeyna nînerên Kurd li Bexda û li mavera Perlemanê Kurdistanê ku merceiyeta Kurdan e. Tensîqekê bikin perleman û gel nînerên xwe bijîn ev proje lazim bête pêşkêşkirin, ev proje bête cêbecêkirin, dîvşûna vî projeyê bikin. Ev Perlemanê Kurdistanê ewlewiyet danîtin bo Nînerên Kurd Bexda. Evî projeyê pêşkêş kirin. Kê ewlewiyeta danîtin? Perlemanê Kurdistanê danîtin? Perlemanê Kurdistanê bo nînerên Xwin Bexda ewlewiyeta danîtin bo cêbecêkirina madde 140, bo neft û gaza. Tu bo bo bi destveînana her her xalekê ji vana an çareserkirina her qeyranekê kêşekê ji vana yê pêtivî hindek tehalufata yê digel layenên erebî. Yanî îxtiyara layenê Kurdî heta nû ke di van tehalufata de ya serkeftî nebû. Bo nimûne Malikî. Belê. Yanî li destpêkê îtîfaqiyek hebû bi navê Îtîfaqiya Hewlêrê 19 xal hatine tarehkirin. Ku hikûmetek bihête pêkînan ya binke firawan keçi heta nûke hîç hikûmet nîne yanî Malikî yê bûye heku bijin hakim el ewhed li Iraqê hemiyê û li dumahiyê hak ew Malikî bi xwe li dijî Kurd bi xwe rawistiya yanî hewe hewe tizrek kiriye kane musteqbelen tehalifê çawa biken digel kê biken bi çi merc biken û lê çawa çi mîkanizmek hewe heye ku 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 digel wî helîfê xwe ew tiştê hewe divêtin dest xwe bînin. Boçûna min lazim e komîsyonek hebît bo danûstandinê gel Bexda. Ew komîsyon jî ji we kesa pêk bêt ew ê ku post nebin yê hikûmeta Bexda de. Post nebin hikûmeta Bexda de ku ji postê xwe bitirsin ji parê xwe bitirsin. Hindek kes bin ku post nebin Bexda de komîsyonekê pêk bînin û ew û merceê wê komîsyonê jî Perlemanê Kurdistanê bîtin û hemahengî gel nînerên Kurd li Bexda perlemanê endamên perlemanê Bexda. Û ewlewiyata ew ê karê xwe bidene wan yasayên ku dernekeftîn ku destûrê Iraqê de hatine behskirin û dernekeftîn wekî madde 140, wekû neftê, wekû pêşmergey, wekû gelek tiştê dîtir. Yanî ewlewiyata wê komîsyonê post nebîtin filan post hebîtin û filan qiyadî filan post hebîtin filan kesî post ne ne muhim e. Muhim ew e dê çawa em Qazî yanî pirsê xwe neteweyî hel kin gel Bexda. Dê çawa heviya Kurdî tezbît kin. Dê çawa rêzgirtinê bi navê federalî girîn. Dê çawa meten qeza hête ew dê dadwerî hête serbixwekirin. Dê çawa îhtirama dirawsiyet xwe girîn. Cîranê xwe meselen ser çi binema peywendî me ser çi binema bîtin. Nik min eve muhîm e û eve jî pevmahiyê tê kirin. Navbera ew komîsyona ku bête diristkirin û mabeyna nînerên Kurd li Bexda û mabeyna Perlemanê Kurdistan jî ku merceyê Kurda Kurda hemiya mefrûza perleman bîtin. Ne çi şexs be. Sid Perwîn me behsê tehalifata kir. Di nav civata parêzgehê jî de ez bawer dikim dê ev cûre sîraa vê carê hebîtin bo nimûne bo destnîşankirina parêzgehê. Çunkî parêzgeh di şilayê civatê ve hate hilbijartin. Wekû nînerê lîsta 77. Yanî hewa bîr wêrê kiriye ve ku hûn hewl bidin hindek tehalufata bikin kartêkirinê li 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 mewazînê giştî bikin di nav civatê de. Wê lîstê de me efû keneke. Me çi ew nîne em tehalufê gel kesekî bikeyn wêrê de ew Ka di çayê te danan çi şêwe dê te hilbijartin heta mirov neket nekefte di karî de mirov nizanin ku ez xwe bi xwe dinyasim ez dibêjim ez ê wikem he bes hat û sibayî çûm di nav encûmenê parêzgehê de derkeftim dê sehkeyîn danûstandinê li wêrê ka çawa ye çunku salekê ji wextê mirov çi te wêrê seyda mirovî heqê biryarê nîne çunku projeyê aliqê te heyîn heta salekê ew proje dê mirov dîk çûna an projeya ketin. Bi celvêrê jî biryar ne dest dê heyker me pê çê bîtin û em bişîn em dikên tehalufata digel ku bête. Tête tête ber guhê me her vê gavê ku bo nimûne layanek dibêjtin filan kes me kandîd kirî bû bo postê belê belê bo postê parêzgarê bo parêz bo postê parêzgarê bes xelkekî heye dibêjîtin merc nîne ew derkevîtin yanî. Yanî xelkek ji wê lîstê bi xwe dibêjin merc ne ve derkevîtin. Kî dibêjin ev heye yanî. Ê wî haletî dê hindek layan dê hewl dan ku tehalufata bikin. Yanî weko êketî dê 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 hîn tehalufê ji bo çi ken, pêxemet çi dê ken, pêxemet berjewendiyê giştî dê ken yan jî yanî cêbecêkirina bernameyê xwe dê ken yan jî dê hewl dan ku bo nimûne astê an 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 mewazîna salihê berjewenda layanekê dî de neşkênin. A. Em dê di berjwendiya bernameyê xwe de kar keyn. Lê her çend ew kesê em me divêtin bibit bibit parêz Parêzgarê Dihokê belê. Parêzgarê Dihokê. Tehalifata dîkey ser wî esasî ew kesê bo yani tu dibêjî layenekê siyasiyê destnîşan kirî ku li cadê tê digotin eve filan kesa me danayî parêzgehê Dihokê ye. Ne em ji bo wê çendê kar nakin em dê ji bo mesalihê xelkê berjewendiyê xelkê am kar keyn em kesekê daneyîn wêrê pişêt pitir ew ê pişêt em dê bo wî kar keyn pişêt pitir xizmeta xelkî biketin me nevêtin meselen encûmenekê wisa bîtin em berjewendiyê xwe parêzin em ev care dê kar kem ku. Encûmen bi xwe hemî fealtir bidin yanî dewrê xwe hebît ne wekî ev her du xolê diborî bin çunku her çende nizanim dewrê wan me min bi xwe ez êk ji wan im ez razî nînim min dewrê wan nedîtiye yanî ev barana vê dîmayekê hatî lafa û rabî dewrê kesekî ev endamê parêzgeha Duhokê Evet encûmenî dewrê kesekî diyar nebû her çende kes neçût nav xelkekê. Şariya zerar çêbibûn wan lehiya? Li şariya ne çi zerar çênebûbû her çende seyda ew zerara çêbûyî li ba Edrê çêbû çunku ew. Nehatîne qerebûkirin heta noke hîç kesek neçû? Ne ne min min me nedîtine manî wextê çin manî şaşet gel da çi televizyon me mutabeeya kirî çibû nehatiye yanî ew diya nehatiye kirine. Û dê hewl dem yanî ev encûmen encûmenekê wisa bitin dijî van hemî tişta birawestin seyda her çend ev ava rabû ev lafa we tesîr xelkê kirî ne ew barana wisa bi ku tu bêjî hat av û ew bi ser xelkî dan her çend çend sedekê biçîkê li Dihokê hatîne çêkirin ava wan sede hatiye berdan ev ave bi ser xelkî de hat her çend baranê ji vê mastirê bi ser xelkî de hatî bes çi hemî ne serêk bû yanî baraneka hatî ya boş ev tesîre negihandiye xelkê ye. Eve çend sedek li Duhokê hatibûn çêkirin. Avêt seda xwe bedan berdan da sedê wan nepeqîn tirsiyan ev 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 ava bi tesîr gihandiye xelkê. Bica yanî dê hewl din ew ev encûmen zayden parêzgehê Duhokê ew bîtin evê em zanî dê di berjewendiya xelkê de bi şêweyekê giştî kar ketin em dê hewl deyn tehalifê digel kiyanê dî bikeyn de em kesekê dirust pelbijêrî. Belê. Di hilbijartinê di 21 neh de Yekîtî Niştîmanî heta radekî paşkeşe kir di dengên xwe de li ser astê Herêma Kurdistanê. Belê. Nûke li goreyî hindek zanyarî û dataya û hindek rapirsiya tête gotin ku Yekîtî Niştîmanî vê carê dê pêgehê xwe yê bi hêz vegerîn teve. Belê. Yanî ew binemayê Yekîtî nûke ser kar diketin yanî çi ne hewe çi Çi binema bi xwe kirîne kirîne amrazek de ku pitir pês bikevin û pêgehê xwe bizivirîne ve yanî hîn pişt bestiyê bi çi dikin ku dê careke dî bine hêzeka serekî tir. Boçûna min du sengerê te heye. Sengera gel û berjewendiya miletî û sengera dî dijî berjewendiya miletî. Eger Mirov dîf ew dî bîtin, dîf hewl bide yasayên baş derbiçin, xelk azad bibîtin, meselen ew dî şefafiyet hebîtin, dikevîte sengera miletê de. Û eger mirov eksa wê bike dikevîte sengera dî de. Cara berî nûke yekêtî hewl dabû hindek yasayên xirab derkevin. Meselen dirêjkirina mavê serokê herêmê, yasa xwepêşandana, yasa naftê ku vê çi şefafiyetê danîne. Yekêtî wextê berevanî li van yasa kirî û ku yasayê xirab bûn, milet yekêtî siza da. Vê carê em li wê baweriyê ne ku yekêtî careke din nakevîte vê xendekê de ku yasayên wisa derbixîtin ku bo miletê xirab bin û milet zerarê lê bibînîtin. Vêca eger Yekêtî xwe şiya xwe ji vê sengerê bîte vê sengerê û heta hedekî vê gavê şiyayê jî we biketin dê dengê baş bi dest veênîtin. Birêz di mahîk pisyara min ji cenabê te deve bîtin dengderî çi daxwaz ji kandîdî bo Perlemanê Kurdistanê heye û bersiva kandîdî bi taybetî Muhendis Kawe bo dengderî çi ye yanî peyama te bo wî çi ye tu dê şeyî bo wî çi key ew tu yê di nav xelkekî de digerî û hatina çonê dikey daxwazê di xelkî ji kandîda bo civata nîneran çi ne û bersiva hewe bo wana çi ye? Gelek cara ew dî xelk dengder dibêjine me eke me dengê xwe dide dê me çi ke dê me avê înî dê me kehrebê înî dê me nizam çandin meşaleyê çandinê înî dê me meşaleyê pîşesazî înî hindek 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 van pisyara dikin bes em dibêjin ev e şûla me nîne ev e şûla hikûmeta cêbecê hikûmetê ya layenê cêbecêker. Bes gelek jî dibêjin em zanîn şûlê karê perlemanê Iraqê yasadanane û çavdariyê çavdariya hikûmetê ye. Bes em hez dikin piştî derkeftina hewe çawa hîn rêgavê di nav me de ne û hîn beşdariyê nexweşî nexweşiyên me de bikin. Piştî hîn derkevin jî dîsa wisa bêne nav me de û hewa geşme hebîtin û û beşdariyê xweşî nexweşiyên me de bikin û û êş û azarên me bigehîne cihên taybet. Ev ê dibêjine me. Bara pitirê ew ê Û bersiva hewe bi wana çi ye? Û em jî dibêjin em jî sozê dideynê ku em vê bo bikin. Belê. Di mayî peyama te bû bû dengderî û bû bînerê bernameyê ew ê nûke temaşeyê hewe dikin. Mamosta Dîmayîk peyaman bi wan ew e. Ez hewl didem û we'dê dideme her kesekî cihê bim cihê baweriya wî. Ez bo berjewendiyê xwe yê taybet ne kar kem, bo berjewendiyê xelkê bi şêweyekê am kar kem û mesalihê wan parêzim. Yanî her çende jî hemî bangeşa xwe ya hilbijartinê de min çi we'd nedayîne çi keseka ye, bes min we'dê ez wî we'dî dideme wan. Ez bo mesalihê xwe yê taybet ne kar kem. Ez bo berjewendiyê xelkê hemî qebare ve û taybetî bo xelkê xwe kar bikim. Li Dumahiye zor spas bo her êk ji Perwîn Xidir Elî, kandîda jimara 12 li ser lîsta jimara 77 bo Civata Parêzgeha Duhokê. Her wisa spas bo mamosta Kawa Tahir Bergareyî, kandîdê jimara 5 li ser lîsta 266 ya Yekîtiya Niştîmanî Kurdistan û Niyasiyar bi Muhendis Kawa. Heta dîdareka dî em û hîn gehîne êk her şad û kameran bin. Zor spas mamosta.